Vê gavê êdî xwendina endamên hêzên ewlekariya hundirîn li Bakur û Rojhilatî Sûriyê êdî çê dibe, yanî êdî hêzên ewlekariya hundirîn wê were xwendin hetanî ku karibin bibin endam. Desteya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûrî Fakulteya Zanistî ya Polîsan li Rimêlanê vedike û vê gavê radigihîne ku ew amade ye pêşwaziya xwendekarên jin û mêr bike. Te bi edaletê tê. Xeyalê te heye ku tu xizmet û parastina civaka xwe bike. Tu xeyal dikî ji bo pêşerojeke ewle û aram. Di bin serpereşiya Desteya Hundirîn, Fakulteya Zanistên Polîsan radikîne ku qeydkirin dest pê dike li pêşiya xwendekarên jin û mêr. Derfet niha li pêşiya te ye. Tevlî refên hêzên ewlehiyê bibe û rêwîtiya xwe di pîşeyeke birûmet de ku xizmeta malbat û welatê te dike dest pê bike. Niha qeyd bike û bibe beşeke ji pîşesaziya ewlehiyê.